از این هاورم سر شر کنترل کرنا بابه که و یک شر گرینگ به سوریه تایبتی ل پارێزگاها حەلەبێ ئۆپەراسیۆنا مەرتالا فوراتê ji bakurê Babê ji vê mantiqê ku li ser sînorê Tirkiye ber bi bajarê Babê ve pêş de diçe. Niha tenê 2 kilometre mane ku hêzên Artêşa Azad ku Artêşa Tirkiye piştgiriya wan dike tenê 2 kilometre mane ku derbasî nava bajarê Babê nava merkeza Babê bibin. Operasyona Mertala Furatê ji bakurê Babê dest pê kiriye û hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê jî ji min bicê ji aliyê Rojavayê min bicê ve pêş de diçin û hêzên Sûriya Demokratîk tenê 15-16 kilometran dûrî Babê ne. Yani li gora vê infografîka ku em dibînin hêzên Artêşa Azad ji bakurê Babê ve gelekî nêzîkî wî bajarî maye bûye ku niha di destê Daişê de ye. Ev guhertinên eskerî di demekê de tên ku li ser daxwaza Amerîka YPG xwe ji bajarê min bicê vekişand li gora ku YPG dibêje û vegeriya Rojhilatê Çemê Ferat ku niha li wê derê operasyona Hêrsa Feratê ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk û YPG ve dest pê kiriye û Tirkiye jî hişyariyê dide YPG îqaz dike ku tu carî nayê qebûlkirin ku ew berê xwe bide Babê. Belê hûn dibînin hêzên Sûriya Demokratîk ku YPG û YPJ û hinek hêzên din tê de hene dibêjin li ser daxwaza Tirkiye û Amerîka jî dibêje ku wê hêzê xwe ji Rojavayê Çemê Ferat ji min bicê vekişandiye û ber bi Rojavayê Çemê Ferat derketiye ber bi Rojhilatê Çemê Ferat diçe ev Çemê Ferat e û dibînin evaya çemekî dirêj e ji bakurê Kursanê dest pê dike dikeve Rojavayê Kursanê di navbera Kobanê û Carablusê de ye. Kobanê dest hêzên YPG de ye û Carablusî jî dest hêzên Artêşa Azad da û hinek hêzên Tirkiye jî bêguman li wê derê hene. Ji aliyê xwe ve hevpeymaniya navdewletî ragihand ku ew piştgiriya Tirkiye di kontrolkirina Babê de nake. Çima piştgiriyê nake? Hêzên hevpeyman dibêjin Tirkiye bi serê xwe dixwaze Babê kontrol bike û tu alîkarî ji hêzên hevpeymanan nestandiye. Yani dema ku hêzên Tirkiye û hêzên Artêşa Azad dixwazin Babê kontrol bikin hêzên hevpeyman dibêje te eleqeta me vêyekê tune ya alîkariya te jî nakin. Niha her du alî hem hêzên Sûriya Demokratîk û Mertala Furat ku Artêşa Azad û Türk tê de ne ji du aliyan ve şerê Daişê dikin. Lê armanca wan ew e ku kî di zûtirîn dem de xwe bigihîne bajarê Babê ku dibin destê Daişê de ye. Dibe ku piştî Daişê şer di navbera wan her du aliyan da derkeve. Yani şer di navbera hêzên Artêşa Azad û hêzên Sûriya Demokratîk da derkeve. Ji ber ku Mertala Furat dibêje ew ê piştî kontrolkirina Babê berê xwe bidin min bicê heta niha berî di bultena xwe de ji were got Serokerkaniya Tirkiye dibêje piştî kontrolkirina Babê ew ê biçin min bicê ne tenê min bicê ew ê biçin Efrînê jî ku Efrîn dibin destê hêzên şervanên YPG de ye. Hûn ji vê xerîtê dibînin hêzên Sûriya Demokratîk ji Babê kişiyane Rojhilatê Çemê Ferat ji wê derê li Eyn İsa navendek ji xwe re çêkirine dibêjin ku ew ji Eyn İsa ji wê navendê êrişî bargeha Daişê li Reqqayê dikin û hinek gund jî kontrolkirine gundên derdora Eyn İsa û girê spî û sulûk jî di dest wan de ye. Girê spî li ser sînorê bakurê Kursanê ye li alî din jê re dibêjin yani ew mentîqeyeke Kurd jî lê li wê derê dimînin. Ev bû xerîteya ku me xwest ji we re nîşan bidim infografîka kontrolkirina Babê.